İyi akşamlar, nasılsınız? Kerem Şimdi şöyle bir sorum olacak hocam. Yeni doğmuş bir Kurmancî. Kurmancî. Kurmancı nizanim hocam. Ya de kap kurmancî bêje lo, tu bizanî. Yani zanim zaf nizanim ha qırtmini mecnun. Ya bêje ez ê fêm bikim. Seqet jî bêje ez ê fêm bikim. Zarokê yê kurik gunaha nû çêbê. Dejmêj xilas bê yê pîreka ji wî. Dengê te nehate min dîsa bêje dengê te nehate min. Niha kurikî nû çêbûye. Dejmêja pîreka jê xira dibê xira nabê. Ha tamam. Fêm kir. Baş e. Xilas pirsa te tenê ye. Yeke dî heye hocam. Wê jî bêje. Küçük ab küçük abdestini yaptığı zaman eğer herhangi bir belirtisi sıfat abdesti bozulur mu? Ya dengê te xweş nayê lo. Wala ji te fêm nakim. Ya pêşî bêje. Kurmancî bêje lo. Kurmancî zaf nizanim wala. Ya ji te fêm dikim tu dengê xwe bike dengê te hên tu hêdîka diştexilî. Şeil biştexile dengê te nayê min. Soruya min pêşiya ew bû ya dua jî em da sünnet sünnet dünya yaparsak günah mı? Ha tamam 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 xilas. Vêga me got zilam destê xwe bide pîrekekê, pîrek destê xwe bide zilamekî li gorî şafiya dişkê. Ew pîreka ew keçika got destê xwe bidê da got zarok bê biçûk bê pêşe salî bê destmê jê naşkê. Lê got bo heft salî destmê ji dişkê. Pîrek jî destê xwe bide kurikî. Ew kurik sê çar pênc pêşe salî bê destmê ji naşkê. Lê got ew kurik êdî bo heft salî destmê destmêja wê pîrekê ji wî kurikî dişkê. Kurikê got bû bê heft sal kiribê nêzî hefta wa jî bê destmê jê dişkê. Lê got zarok bê hê çar pênc salî bê bîra tiştekî nabê destmê jê naşkê. Tamam. Û daweta ji bo got kurikê xwe sunet dike ka me dawetekê şahîkê li dar bixin ew ne baş e. Ev ne adetekî baş e. Kurikê xwe heta sunet dikin û êdî dawetê li dar dixin û şahiyê dikin û direqisin govendê dikin ev tiştekî kirh e. Ev urf û adetekî nizam ji kûdê hatiye ketê me de. Ev ne adetekî îslamî ye. Ya zaroka xwe sunet bike ku kes jî pê nehesê. Ew çi yanî weke dawetê bê bûka xwe tênê bûk û zavê yanî bakine xelkê û êdî hediya pê ve bikin û êdî bireqsin daholê bidin zirnê bidin û cinna lê dikin. Ev ne urf û adetekî qenc e. Ne baş e. Her zaroka xwe be textor li wê dirê wî sinet bike ku kes jî pê nehesê. Yan wî textorî bêne mala xwe te dît bê şêxik. Carê digot şêxik. Şêxikê zaroka. Zarok bila sinet bike hê sê çar salî, du salî û ku bi xwe jî nehesê. Mezin dibê dibê neh deh salî ji nû dibê ka em ê wî sinet bikin. Ya ew çê nabe. Hê ku bîra ti tiştî nebiriya wî sinet bikin û ji wî derdî xilas bikin çêtir e. Erê. Mala tamam hocam. Ha kurmancî heta xweş e carê bi kurmancî biştexila kurmancî biştexila deqena kurmancî heta zêde bê ê tu xeber nedê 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 kurmancî heta zêde nabê. Rast e wala ya zanim ki zêde ez nizanim. Na na ê biştexila deqena zêde bê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kenan. Çawayî baş inşallah. Baş incan sami Xwedê şadî baş bin het bin. Tam got tiştekî te pirzim. Bêje kerem kam. Ha niha min İsraîlê çawa li vê dirûmên min zêne mesela? Min İsraîlê nihat şixulim. Çawa ev dirûm? Vêga halê hazir ji xwe kafir fillah û yehûdî fillah û yehûdî hemû neyarê kafiran. Allah Teala divê fillah û yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezinê xwe. Ev qafitna û fesadiya ku dinyayê de ye. Ka mîkrofonê xwe bigirin lo. Ev fitne û fesadiya ku dinyayê de ye çi fitneyeke li deverekê çêbê teliya İsraîl tê de ye. Tu kîjan kevirî hildê İsraîl dibin de ye. Tu kîjan kuştinekê fitneyekê, nexweşîkê, talanekê, ekonomîk fitne bê, eskerî fitne bê, siyasî fitne bê, çi bê teliya İsraîl tê de ye. Amerîka û İsraîl ji xwe bihevrene. Avrupa. Ya wî û bi taybetî jî bi taybetî jî îdî İsraîl nexasim îdî İsraîl. Ev İsraîla got îdî halê hazir îdî tam xwedayê şerê Mislimana û herba Mislimana dike û di vî du salî de bi milyona Filistînî kuştin. Yani eva halo yani divê gum ho neçe. Di şirketê wê de miho neşixulê, miho di nav de neşixulê û neçêwirê. Erê kafirê ku bi me re herbê bikê, kafirê ku bi me re herbê bikê, divê ku em pê re alîkariyê û xizmetê nekin. Lê kafirekî dî haya zerara wî şerê me nekiriye, zerara wî nedaye ma, yanî îşekî ku ne guneh bê em karin bikin. Lê wekî dî kafirê ku me re herbê dikî ji xwe qet'îyen kêr nayê ku em em jê re bişixulin. Selamu aleykum. Wê Allah Teala rizqê we li dereke dî bidê we yanî rizqê xwe bi şiklekî dî talebe bikin wê Allah Teala. Seyda êvar baş. Selamu aleykum. Aleykum selam. Seyda ana ke te te digo ê kesê ku arîkar bê bi Îsraîliya re va kafira re. Dengê min tê Seydayê me? Erê. Ê baş e. Seydayê min tu pê zanî an heke tu bi xwe arîkarî bi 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 cihûwa re go go vê şerî dikin. Tu pê zanî tu pê nizanî. Ev telefona distê te de karê wa ye. Enternet karê wa ye. Coca Cola karê wa ye. Dermanê asperîn go jiyan sax pê kar tênê karê wa ye. Derman nîvê şirketê dinyayê sax de karê wa ye. Ew dewleta go an heke tu lê axivê jê Teyarê wê ê teyarê ê ku çin teyara tajon in. Serê 95% ji dewleta te çine wê dê. Eleqatê tîcarî salê 33 milyar dolar in. Belê belê. Navbera her duka de. Tamam. Çawa bû seydayê min? Tamam. Me ne gerek e tu xwe ji wan bikê. Tamam me fêm kir. Me fêm kir. Ne ji bo fitwekê ji te dipirsim bi rastî. Tamam. Me fêm kir. Vêga Me got Ya ka vî jehroyî neyne no. Moderator, dil birîn vî jehro neyne. Navê wî ne tinava. Dev jê berdam. Çiqa mîkrofona wî digirin diveke ya. Hê dor natiye wî mîkrofon. Wî neyne. Navê wî jehre. Weke navê xwe jehrê jehr. Ne tuwa. Picekî însan me navê xwe ew navê pîs xwe nedikir. Vega ma got alîkariya kafira divê got em nekin. Alîkarî û xizmetê em ji wan re nekin. Alîkarî jî sinif sinifê wê hene. Tişin hene ixtiyariya û tişin jî hene zarûrî ne. Mesela tu karî ji binî tu qolayê nebixwî. Di heyata xwe de jî qolayê nebixwî. Qola ne ihtiyacek e. Tu karê nebixwî. Lê mesela telefonê tamam. Ev kafir vê telefonê çê dike. Gava difiroşê tu karekî jê dikî. Yani difiroşê te perê te karekî jê dikê. Ev telefon tiştekî wilo ye. Musliman jî îşê xwe pê dike, xizmeta xwe pê dike. Hatibikê nekê karek li wî jî dibe. Ev telefon û ev xwarineke din ne weke heva. Em ne mesela îlaca. Mesela dermana. Ji xwe baweriya min va dermanê wan ew aspirîn û maspirîn va dermanê ku ew çêdikin. Ewana ji xwe ne ji bo tedawiya insana ye. Zerara wê heye û feyda wa dermana nîne. Kafira ew îlac, ew aspirîn, ew şirûb, ew derman çêkirina zerarê didin û feydê nadin. Ez bi xwe wa îlaca ez naşixulênim. Û ez tewsiye nakim ku hûn bişixulênin jî. Ez mesela hûn qansêrî jî bibin neçin wa kemoterapî, wa îlacê qansêrê neşixulênin. Mîda te têşê neçe wa dermanê mîdê neşixulêne. Dermanê ku Allah Teala daye wan geyaya, wa taama, wa fêkiya bixwe tê dibê dermanê kurmancî. Em ji xwe re dibê dermanê kurmancî. Tu wana bixwe hezar qatî ji wa şirûbê dermanê wa çête. Dibê wela şekir bi min re heye. Ew îlacê şekir zerar in. Dibê wela hestiyê min diherê, wela tansiyon e, wela tansiyon e, wela nizam çi ye. Evane hemû zerar in. Ez bim û wan neşixulêne. Ti carî ew îlac te ji şekirê rehet nake, te ji tansiyonê rehet nake, te nizam hestiyê te dihelin nizam ti carî feydê nadê te û zerarê dê te, te rehet nake. Ew ê qansêrê te rehet nakin. Aha. Teyara. Tamam tê li vê dê tê li teyarê siwar bê tê herê. Ew teyareya wa ye tamam karek li wa dibê. Tu karê li wê siwar bibê. Tu ji vê diçê Stenbolê tê texsîka xwe kirê ew texsî xizmetê ji te re dike tê perekî bidê wa kar li wa jî dibê. Ev tişna hene mecbûrî ye. Lê tişna hene ne mecbûrî ye. Ez karim neçim di şirketa wê de neşixulim. Di şirketeke dinê de ez karim bişixulim. Bizzat te herê di nav de bê. Tu li wê dewleta wê dire, Îsraîl de tu xizmetê bikî tişteka û li vê de tu telefonê niha ez jî xizmetê ew înternet in temam niha kar li wa dibê ev telefon min kirî karek li wê bû ama kar li îslamê jî dibê. Bi wê cîhazê ana em ji îslamê re xizmetê dikin. Du qurûş perê dunyewî digihê wa lê em ana ez ji îslamê bela dikim menfîeta mezin li îslamê dibê. Ev di vir de çê dibê. Em karin vê tîcareta bi vî miqamî bi kafira re bikin. Tîcareta ku feyda wê ji îslamê re bibê. Lê wela ha got telefoneke dî hebana ya muslimana hebana bi wê me karîbana xizmeta xwe bikim hingî em naçin ya kafir em nakirin. Ê lê telefon ya wî tenê ye ew hingî di vir de tişt nabe. Ev ew neyek e. Mesela ev ev kiras yekî kafir jî dirût bê dikarê jî jê bikirê. Ha wetê got kirasê yekî got musliman dirût bê hebê wî bikira. Ê lê got nebê ê mana xwe yekî tê mênê bê cil. Wela ew ê kafir wê karê kê naxwe ez kirasê wî nakirim li xwe nakim na. Ez xwarina wî nakirim naxwim na. Wê kar li wî jî bê wê kar li te jî bê ew îslamê di vir de musade daye. Yanî ferqa xebat û xizmetê jî ev heye. Erê. Tamam. Seyda ez ê tiştekî jî ji te re bikim. Ma li cem me li Sûriyê hikûmeta Sûriyê nedişt got kes tiştekî çêke. Nediştin. Ê xelk jî mecbûr in seyara siwarên dinya li pêş dikeve, dinya ne aberê ye. Telefon ev ciwamêrê hanê got telefon Sîn û Yaban çêdikin. Te nas kir çawa? Yanî ne hemû tişt ew çêdikin. Em bêjin Îsraîl çêdikin. Erê ne Ne rast. Teyare Ha welew kî jî çêbike. Welew kî jî pê çê. Yani Îro xelk pê dirin xizmeta me tê de hebe em jî karin. Para me tê de hebe em karin cizek kar wê li wî jî bê wê li me jî bê. Lê wetê got rêke dî hebe got em karibin karê nedine wî wela ez tiştê mecbûrî ew tişt nabe. Yani Seyda ev telefon, ev telefon ana welatin hene wek Brîtanya, wek Amerîka, wek Elmanya bi di riya va telefona re dibin misilman. Yani bereketa İslamê dibin. Yani Niha piştî ku ev înternet mezina heta ku ev înternet tune bû televîzyon bûn yeka ji min misade bike zamanekî beriya niha bi 23 salî Ev înternet tune bû televîzyon tenê hebûn. Televîzyon jî hemû di destê kafira de bûn. Îslam bi rengekî terorîzmî dane nîşandan. Propagandeke reş û tarî li bwara Îslamê dikirin. Îslam bi rengekî xelet û di dinyayê dane nîşandan Ewropiya jî digot ha Ewropiya wextê ku Îslam dengê Îslamê dibihîstin ji qenalê BBC û CNN û nizam çi va qenalê kafira Îslam dibihîstin qenalê vir jî yê kafiran e. Ya digot Îslam ev a. Çi navê Îslamê dihat bi terorîzmî didî nas îdî ji Îslamê direviyan. Lê piştî ku ev înternet derket Allah Teala bi sîlaha kafira li kafira xist. Îdî Erê qenala me televizyonê nîna. Mesela ana qenala me televizyonê nîna. Musliman hemû di vê sosyal medyayê ne, di vê TikTokê de ne. Di vê Facebookê de ne, di YouTubeê de ne. Îdî ev kafir İslam ji TikToka Muslimana, ji Facebookê, ji YouTubea qenala Muslimana İslam elimî. Ha got İslam ev e. Heta niha İngiltere, Fransa, Almanya, Amerîka, İsraîl Îslam bi terorîzmî bi me dane nîşandan, vaye ne wilo ya, êdî Îslam dîtin, vaye Musilmanan li ser vê înternetê Îslam bela kirin, neşir kirin, îro bi milyona li Ewropayê rojê Musilman dibin. Bi saya va înterneta. Ava Allah Teala dibe innehum yekî ez bêjî bêjim innehum yekîdûne keyden ve ekîdû keyden. Allah Teala dibe ev kafir dek û dolab û pîlana di eleyê Îslamê de çêdikin û ekîdo keyden ez jî pîlana çêdikim dek û dolaba ez pîlanê wa pûç dikim ev sîlaha wan li wa dixim. Ve Allah Teala bi sîlaha wan kafira li kafira xê. Erê. Rast e. Ve yemkurune ve yemkurullah. Mekra Xwedê xêr yanî wê xêra wa wê şerê wa dike xêr. Rast kir. Erê. Yani Zanî Seyda insanê zanê wa. İnsan divê ku Allah Teala bixwaze wê bi destê yekî kafir erê wê bi destê kafirekî alîkariya dînê xwe kê. Ava kafir ev înternet bi destê wa. Bi telefona wan Allah Teala alîkariya dînê xwe dike. Bi destê kafirekî mesela wê salan got te dît li Danîmarka beriya niha bi 20 sala. Te dît ew karîkatorên çêkirin di aleyhiyê pêxember de aleyhissalatu vesselam pêxemberê Îslamê weke şeklekî terorîzmî dane nîşandan. Piştî wê di wê mecmueyê de di wê dergiyê de di wê kovarê de got ew ew karîkatorê vir û derewa di aleyhiyê pêxember de çêkirin. Di wê salê de bi hezara bi milyona kîtabê siyerê heyat û jiyana pêxember hatine wergerandin li zimanê Danîmarkî, li zimanê Îngilîzî, miletê Danîmarka got ka bira rast e em ê çin pêxemberê Îslamê xwênin, ma pêxemberê Îslamê rast e weke got di vê qezetê de, di vê mecmueyê de derbas bûya, ma qey rast çûn siyer xwendin, heyat û jiyana pêxember xwendin, Muslimana bi wê xêrê bi milyona kîtab wergerandin zimanê Danîmarkî û yê ecnebîya wî dî pêxemberê Îslamê xwendin haylo mêzandin got pêxember ne weke got ev qezete dibêjê ne weke rabû çi kirin êdî pêxember ji nêzîk de nas kirin û bi milyona musliman bûn. Mêzene wê dergiyê wê qezeta bêhtir kir Allah Teala bi destê wan kir got milet musliman bû. Ew çiqa di eleyê Îslamê de xeber didin bêhtir ji Îslamê re xizmet tê kirin. Çiqa di eleyê Îslamê de xeber bidin bêhtir kafir Misliman dibin. Ew dibê qey em ê Îslamê eybdar bikin bêhtir êdî kafir hişyar dibin miletê wa tê Misliman dibê. Allahu Ekber. Seyda Seyda Ustaz Bediüzzeman di Resail Nur de dibêje berî 150 salî jimara misilmana 350 milyon bû. Îro misilman bûne 2 milyar. Yanî ro bi ro misilman zêde dibin. Roj bi roj. Yani îro û evê Ewropî go misilman dibin evê Ewropî go misilman dibin ji vî miletê me go berê ji bav û kalava misilman ji wî xweşiktir zanatir misilman dibe û xwe bi dînê xwe ve 100% xwe pê ve digire. Yani me dev ji İslamê berdaya bi navkî bi devkiya misilman in me dev ji İslamê berdaya em İslamê di heyat û jiyana xwe de nameşênin lê em miletê Ewropî go misilman nabe. Yani wilo çar di çara da İslama xwe pê tê. Yani em nizanin Allahu alem Allah çêtir zanî belkî ha çend salî dî dewleta Almanya bikeve destê misilmana da ew miletê wê dê misilman bibe û îdî şerîet li wê dê bê hakim. Li Fransa miletê Fransa misilman bibe û îdî dewlet bikeve destê şerîeta İslamê da. Em hûn nizanî. Seyda ma ana Fransa hevalê me dinê hevalê me dinê derdo kerem kem. Bes emê va her du mêvana jî girin û îdî em ê weşanê bigirin. Derdo kerem kem. Selamu aleyküm Seydayê me ve Abdullah çawan baş in qurban. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu çavên ehlen ve sehlen. Xwedê Xwedê ji we razî bê, Xwedê tewfîqa we bide, Xwedê xêra we qebûl bike inşallah. Allah te razî bê. Seydayê min ê delal min ê bi got ez çend ayet ez bixwînim îcab nake ez ji xwe Belê belê îcab bixwîne nake baş e bixwînim. îcab dike. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأحبابه وأصحابه وأمته وزوجته أجمعين آمين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا ربنا توقلها منها إنك أنت السميع العليم صدق رسول الله رب اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين آمين والحمد لله رب العالمين رب العالمين ما جرى رسول الكريم عليه الصلاة والسلام ذات منوان محرومنا إن شاء الله تعالى رب العالمين مش تماما ji qeza bela xilas bike. Amin. Seydayê min ê delal ez zû de li vir derê guhdarê te dikime. Ez te zû ve ji nas dikime tavî tu min nas nakî. Niha hinek kesên me dibê mewlûda kurmancî yanê xwendina wî caiz e ne caiz e. Ez dixwazim ku tu li vir derê di weşanê de şîrove bikî ew yek. A di dua ku azanê Muhammed xwîne ku mere de şefaet ya Resulullah. Dû de tiştek heye tine di du. A sisiya insanê mirî ku çine rehma Xwedê li ser wan Qur'an û ayet têne xwendin nayêne xwendin û a çara je. De taziya xwarinê taziya de caiz e ne caiz e? Suala min ev e ku tu karibî ji me re xêra xwe bêjî mala te ave tu nabêjî jî tu zanî Na te jî. û Xwedê rehetiyê bide te. Çavê min ahlen we sahlen. Allah Teala xêra te qebûl bike. Xwedê xêra te qebûl bike. Xwedê tewfîqa û bide inşallah. Ahlen we sahlen. Belê. Vêga xwendina mevlûdê yanî ku em mevlûdê bixwînin tu guneh tê de nîne. Xêr e û ne guneh e. Çima? Ev mevlûd helbestek e bi zimanê kurdî ya ha ê erebî jî hene ê tirkî jî hene helbestek e weke şiîrekê ye û wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam dide. Pesnê wî ê ma ne heqa em Musliman her tim di civatê xwe de, di civînê xwe de, di dawetê xwe de, di keyf û şahiyê xwe de ma ne em behsa Allah û Resulê wî bikin. Allah û Resul ji me re Allah Teala gotiye ve lekum fî Resulillahi uswetun hasenetun. Ji we re di Resulê Allah Teala de nimûneke, mînakeke, orneke xweşik û spehî heye. Ê em heqa ku daîm behsa pêxember bikin. Ê kerem ka em gundî lev rûniştina ê gelî gundiya de kerem kin behsa pêxember bikin. Ê yek nizanê. Pêxemberê xwe nas nakin ku behsa pêxember bikin. Ê alimekî ji me re devê kitêbê dibekê, helbestekê, şiîrekê, qesîdekek li ser pêxember gotiya û tiştê vir û derew tê de nîne. Tu behsa pêxember bikê û êdî dema ku navê Muhammed hate gotin aleyhî selatu weselam selewat civat selata lê bidê ê xêr û bereket a, qenc e baş a. Ha got wê mewlûdê de tiştik ne ne rast hebin em wa derxin wê nebêjin lê wekî dî mewlûdê bixwêne qenc e baş a. Te xwarinek da te got ez ê xêrekê bidim tu ne mecbûrî îleh wê mewlûdê li ser bixwênî yanî got ez wê mewlûdê nexwênim xêra min nayê cih tiştekî wilo nîne. Lê tu bixwênî baş e qenc e û tu nexwênî jî xêra xwe bide temam çêdibe. Aha. Yanî em mevlûd tu guneh tê de nîne. Xêr e û ne guneh. Aha. Mesela şefaet ana şefaeta Pêxember aleyhissalatu vesselam Em şefaetê, şefaeta pêxembera heq a. Şefaet heq e tabî bê izna Allah Teala kes nikare şefaetê bike. Allah Teala wê iznê bidê. Lê belê li ber li pey azanê yanî got bê gava azan hate xwendin ez bê şefaet ya Resûl yanî tiştekî wilo nîne got wilo bêjê. Şayet te got jî tu gune tê de nîne yanî. Yanî tu bê ez şefaetê dixwazim ya Rabbî min şefaeta Resûlê xwe min mehrûm neka tu vê ji Allah Teala bixwaze yani dîrek me ji Allah Teala bixwaze vê ya Rabbî min şefaeta Resûlê xwe mehrûm neka her tim şefaetê Allah Teala bixwaze lê bê ya Resûlallah ana mo ji pêxember jî tişta naxwaze mesela tî nexweş be ji pêxember nexwaze derdekî te hebe ji pêxember nexwaze dîrek me ji Allah Teala bixwaze mo ji pêxember jî hewara xwe nagêne pêxember hewara xwe bigêne Allah Teala erê û mesela xwarina taziya ana ev xwarina taziya yanî ne tiştekî baş e. Mo barê mala taziyê min giran neke. Mêvan newa xerîb ji derve hatina wê hertim li wir bin heftîkê wa ê mecbûr em ho ji wa re em xwarinek were çêkirin. Ê ya xwarina 50 kesî û ya 200 kesî ma weke heva. Ê ya gundî tên, ew ê cîrana tên, ew ê gundê wan nêzîk tên, ê ku ji bajêr ereba xwe siwar bûne hatina nîv saetê dimênin. Ya de bila li mana xwe xwarina xwe xwarina bila werin nîv saetê bisekin û herin. Çi dimêne îcab dikin mêna firavînê û şîvê bisekin. Ereba wa dibin wa de ya. Ma ji welatê dûr hezar kîlometre nehatina. Got bê wela wê du roj sê roja li vir mênin. Yanî ji vana re xwarin bila newê çêkirin. Heqa xwe avana xwanê nexwin. Ê nêzîk bila hene mala xwe xwana xwe bixwin. Ê gundî bila ji binî li wê dê xwanê nexwin, bila hene malê. Û yê ku ji gundê cîrana û bajarê nêzîk hatiya bila ew jî li wir xwarin nexwin. Ji xwe nîv saetê disekin û wê çin ereba wa dibin wa de ya. Li her derê di rê de li qunte hene bila ne hewcê li quntê jî xwarin bixwin. Nîv saet şûnde li mala xwe ne. Bila herê li mala xwe xwanê bixwe. Î zehf birçî bila herê li quntê li bajêr xwanê bixwe. Çima haziriya wî dikin û li wê dirê ji wa re hazir dikin ev talan kirine ev ne tiştekî qenc û baş e. Erê. Û ya dî wala ji bîra min çû nizam çî dî bû tu. Adî Seyda ser ayet û Qur'anê kesê ku diçe rehma Xwedê. Ha belê belê. Li ser miriya bisekina. Xêra xwendina Qur'anê dikarê teslîmî miriya bike. Tu vê arbê xêra vê xwendina Qur'anê bide miriya tu guneh tê de nîne. Ha tu bê wela xêr jê re naçe tu wilo jî bawer bike em nabê tî xeletî gunehkar dibê. Lê go yekî bixwênê jî em nabê wela tî gunehkarî çima tu xêrê tu Quranê ji wan miriyan re dixwênê. Alimna Îslamê gotiye xêr ji wan re çi alimna gotiye naçe. Meseleke îxtîlaf ye tu xwe bi kîjanê digirê bigire. Arê lê ê go xwend nebê wela tu gunehkar bûyî. Hey ne guneha. De xêr çû çû neçû neçû. Hey tu gunehkar nabê. Belê. Ev çû. Tamam. Belê mana te ava Seydayê. Ê dest çavê min. Anê mana te ava. Ka em mêvanê me yî Belê, Ev navê xwe Selam aleyküm Seydam. Hetiye bide we. Oğul ve ser çavê min. Çavay başı. Xwedê xêrata qebûl bike. Amin ecmeîn metelda. Seyda ez dixwazim ez ser roja êvara în wilo xwarinê vîşqê me ê doğu genellikle roja êvara Ne în doğî. Milê me Miriya didin. Kurdistanê nav kurmancê me welatê me Kurda. Em nabê doğî. Ev navê her Erê ser Kurdistan me kiriye bê Güney doğî doğî. Çima me bê doğî? Kurdistan. Welatê me Kurd em herêma Kurdistanê welatê me Erê Kurdistan. herema herema şiqê me yani çima roja Ha êvara welatê înê Kurdan. tenê xwarinê derdixin ev yani bi Quranî derdixin yoksa ev ser me gele wek bûyeka Tamam. gelenekê Vêga malya yani di ayet û hedîsa da tiştekî got beyanî îllah roja înê xwarinekê sênîk xwarin derxe bida cîranê xwe bi xêra miriyê xwe yani di ayet û hedîsê de tiştekî wilo nîne yani lê belê ne adetekî guneh e jî got bê roja înê em ji miriyê xwe re her nena mezela em yasînekê bixwînin yan jî em şîvekê bidin cîranê xwe yani adetekî ne guneh e adetekî baş e lê got bê îlla bi kitêbî ye ne bi kitêbî ye. Yani te ayetek û hedîsek derheqê wê de wilo eşkereyî nîna lê îdî va alimê me ev ji ku dê derxistin wela ne li bîra min e. Yani eva çima îleh roja înê roja êvara înê ne rojeke din ê eydî sebebê wê em nizanim. Yani helbet dîsa va alima welo çiqa ne hedîseke ozel derheqê wê de nebêjî ey va alima yani ji tiştekî senedeke wan heye îdî çi ye ne li bîra min e. Ez nizanim. Ez bîra Yani te. alîkarî ke baş bab kir. Ya cîranê de belkî negihaye ji xwe re şîvekê çêkê. Yan gihaye sabarê tenê çêkê te jî tirşik çêkiriya. Ê tê sênî ki tirşik jê re bê ava wî sabar çêkiribû negihabû tirşikê çêkê ava wê sabara xwe li ber tirşika te bixwe tirşika te li ber sabara xwe bixwe. Ha te jî te tirşik çêkiribû sabar nebû. Ew jî sênîk sabar ji te re ênê. Ava tu jî bûyî xwediyê sabar û tirşikê. Ew jî bû xwediyê sabar û tirşikê. Zalatekek li ber xwarin. Baş e yani alîkarî ke baş ba dûre dikirin. Tiştekî qenca baş e yani ne guneh e. Erê. Seyda ez dixwazim tiştekî lê zêde bikim. Anha gava ku insanek dimire Malya bes Xwedê ji te razî be. Gava ku mero li ser wî insanê mirî li mêj dike, mane mero Fatihê dixwîne, mero jêr dua dike. Yani ew xwendina Fatihê heta İmam Ehmed gotiye bin Hanbel. Em Fatihê ne ji wî re dixwînin. Em yani ew li mêj emrê Allah Teala em li mêj dikin lê tedî duwên mêjê de Fatiha jî tê xwendin. Yani xêra xwend dema dîsa ku em Qur'anê dixwînin em Qur'anê ne ji wan re dixwînin. Em Qur'anê dixwînin ji xwe re em pê xwendina xêr dibin êdî em dua dikin bê ya Rebî xêra xwendina vê Qur'anê bigihêne wan. Şefaetê em şefaetê jî dixwazin. Erê. Rast e yani ew dikeve got şefaetê ji êmirîr dike te jêr dua dike te dibê ya Rebî rehma xwe lê bike. Heta İmam Ehmed dibê İmam Ehmed dibê got ber mezela çûn qul huwallahu ehad û Fatihê bixwînin û me'wezeteyn bixwînin yani xêra wê digê êmirî. İmam Ehmed dibêje li Hanbel. Erê wala. Êdî Seydayê Delal û jî hat ser çava ehlen wesehlen xêratî Seyda. Xwedê ji we razî be silav û rehmet û bereketa Aleyküm selam ser çava ehlen wesehlen. Selam. Çawa Seydayê Delal tu baş e? Xwedê îmana we kamil bike, Xwedê ilmê we zêde bike. Dil dixwest bê çawa Seyda li hemberê taxûta û sîstemê beşerî û van partiyê ilmana, van însanê mulhid bê ti carî bi qasî misqalê zer tawîzê nade. Di van meselê bi navê dîn jî got ne dîn in lê bi navê dîn weke dîn hatine bûne kultureke îslamî di nav de got vir de jî tawîz nidana çiqa kêfa me dihat. Lê bi her hal Seyda bi vî hewayî têgihîştiye ya jî bi vî hewayî baweriya wî heye xeletiyê nabînim ji Seyda re di vî warî de. Niha tiştê ku we got we xweş got. Yanî got te negota wela helbesteke daha bêtir rexnê min wê li ser Seyda hebûna. Ya jî got ev tişt negota wela civat digihê ev dî û baş e û selewata ser pêxember dike jiyana pêxember heyata wî tê ziman. Te ev tişt jî negota dîsa min ê rexna min wê bi şeklekî di bûna. Lê Seyda hinek tişt hene bi navê Îslamê, Îslam kete vî halê. Yanî ev tiştê ku tê qalkirin ya jî di nav civaka me de ku bûye kulturekê di nav civata Îslamê de Seyda Pêxember ev tişt nekirine. Mesela taziyê xwarina taziyê ev tişt nekiriye û men'a wê kiriye. Yanî xweyê cenaze ê ehlê meyît sê roja ji xwe gereka der û cîran ê weke min û Seyda xwarinê çêke bibe mala meyît ev yek. Mesela mewlûdê mewlûd ne pêxember ev tewsiye kiriye û ne sehaba ev tişt nekirine û Selam aleyküm. Ev tişt çêbûne lê weke we kerem kir navê pêxember tê xwendin selawat li ser têne kirin ev êna ziyarekê jê nabînin. Mesela azanê Seyda Îsanekî gava azan were xwendin teyîd got Ezîz Allah û nizam çî şefat evana Mihemed Emîn can mikrofona xwe bigire. Evana talîkê mezin di Îslamê de tun in û qedexe ye yanî. Ezîz Allah, şefîet ya Resûlullah. Azanê xera dike, naveroka azanê xera dike Seyda. Belê. Malûmê Seyda ya. Yanî ez vê dixwazim. Yanî ez hinek tiştê Seyda ez di aqîda Seyda de û li hemberê di aqîda Seyda de û li hemberê taxût û sîstemî beşerê sîstem sîstemê beşer û van însanê mulhid ku bi vî hewayî xwe dixine kirasê îslamê û îslamê anîne vî halî tawîz li hemberê wan tune ye. Ez bi di vî warî de Seyda îftîxar dikim. Ema di van xurafa û bid'ayê ku bûne kultur ketine nava îslamê ku Seyda di wan de tawîz bide ya jî bi Na na nermî înşallah Seyda em di wa de jî tawîza nadim. Eh, te her bêjî saeta Na te na xweş. Seyda em tawîz nadim bi zina Allah Teala. Em tawîzê qet'iyen em ji warê jî nadin. Mesela birayê min Silêman weke însanekî ku hem xwendevan e û hem têgihîştiye, însanê Rojava gelekî şiyar in. Yanî dibê wela Îmamê Ehmed ê keko pêxember û sehaba Îmamê Umer û Îmamê Elî û Ebûbekirê Sedîq razîbûna Xwedê li wan be. Silavê Xwedê li ser pêxember bin. Ev tiştê ku vêga we kerem kir nekirine. Diçû silav dida digoya ehlê qebrê. Silav. Seyda yanî ne her tiştê ku pêxember nekiribê nego yanî mana em jî karin yanî nekin. Nego yanî dibê neke. Piştî ku pêxember qedexe nekiribê ew tişt. Gava tu bi Yanî navê nego dibê vê kulturê, bike û vê neke. tu bi navê kulturê, navê adetê tu bike tiştê pê ve tune. Lê got tu bi îslamê bike, Na bi na ne navê bi navê îslamê bike weke emrekî îslamî têxe na pêşiya dîsa bi xelkê navê tiştek pê talîka na mezin em e Seyda. Em navê ferza. Yanî alimê got bê xêra xwendina Quranê ji miriyane diçê, qiyas li çi kirina qiyas got normal bê çilo mo sedeqekê xêreke din ji miriyane bikê bê çilo ew çê dibê mesela tu ji dêl miriyê xwe be te herê hecê yekî mirî bê bedelû hec bê çawa ew çê dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam ev gotiye êdî vê jî li wê qiyas dikin. Vêga Got ew wesiyete kê bira bibê ew xêrê bigêne ji wî wesiyete re. li ser warisê wî ew wesiyete li ser warisê wî Belê. wacibeke ku deynê bavê xwe bide. Ew tişkî Belê. diya. Neysa yanî ez dîsa dibêjim di mesela di mesela tewhîdê de di mesela ne tiştine de di van qanûnê beşerî de em temam bi te îftîxar dikin. Van tişta jî hinekî li ser rawesta. Çimkî milet li devê te dinêre. Li ê min û Silêman û ê Elî Welî nanêre. Ti weke îsanekî, şêxekî, pîrekî bi navê Îslamê warisê pêxember e. Pêxember çi kiribe mînak te te vêga eya dixwend. Mînak ji bo me pêxember e û hevalê wî ne. Wan çi dabe me em bigirin, wan men'a me çi jê hatiye kirin em xwe dûr bikin. Wesselam. Mala te ava bi her hal digal vî qasî jî em te te pîroz dikin Xwedê emrekî dirêj bide we û ilmê we zêde bike. Ka ev berxwedan. Seydayê delal û serî de îbadet bixê tu çawa yî tu çilo yî. Ez van destê Mela abla na halê hazir îro ev kes ev kes îro halê hazir naskim naskim baş min naskim. Halê hazir ev kesê ku îro diçine emrê tu çawa dibînî çûne emra wan tu çawa dibînî. Çima emrê? Dê niha îro îro. Di vê demê de. Bila her wextî hengî hene emrê hene. Ama mezê ne mezê mezê. Çina vanê Kral Selman. Û ew pîreka xwe diçin 5000 li tehtîla xwe û Tamam, beze Kral Selman wan xerc dikin ma tu çawa dibîne? Ez ji wayî baştir dibînim. Kral ew li kêfa xwe Kral Selman trilyonek pere da mezinê Amerîka û wî jî da İsraîl, İsraîl jî pê Misliman dane kuştin. Ev kes dibine şirîkê wê qetlê nabine şirîkê wê qetlê. Na, pêxember jî ev kir. Pêxember jî ev kir, ew hec, ew umra di destê muşrika de bû, di kontrola wan de bû, pêxember dikir. Nedigot wela Lê pêxember pere nedane wan. Pere alîkarî bi wan re nedikirin. Pêxember neçû nedigot ji we re heqê bêşa. Lê ev alîkarî bi wan re naçe. Bêş, bêş nedida wan. Pêxember bêş nedida wan. Em bêşê didin. Em 1500 dolarî em didin. Seyda dengê te girtiye dengê xwe veke Seyda. Ya wî jê nîne. Tamam, ka müsaade bike. Ber xwe da müsaade bike. Te pirsa xwe kirî dî bêle em cavê bidin. Serê kêlîkê mudaxile neke. Te got em 1500 dolar em em wî 1500 dolarî dine kê? Hey. Te got müsaade bike müsaade. Ez wê ew 1500 dolar em em didine kê? Dê şirîka Tirkî û tu dê ya Siûdî Erebîstan. Her du şirîket şirîkê hev in. Ew pere jî dine Trump. Trump jî dê Benyamin Netanyahu Benyamin Netanyahu jî pê Misliman e. Ka hêdî lo tamam de bes e lo. Çi qet karî biştexilê lo. Ka müsaade bike. Ev 1500 dolar hemû diçe ji dewletê re. Na şirketa te ya erebaya tu bi teyareyekî diçê tu li wê dê diçê otêla yekî weke te li wê dê otêlcî ya. Ew ka mîkrofona xwe bigire lo. Ka hêdî mîkrofona xwe bigire lo. Li ber min re neşta. Heta tu çê wê dê sed heb însanê weke te. Sed heb însanê weke te xwediyê wê şirketê, xwediyê wê erebê, xwediyê wê liquntê, xwediyê wê otêlê, xwediyê wê ereba, xwediyê wê texsiyê, sed heb însanê weke min û te ne vê xizmetê dikin, qurûşek ji wî re çê, yek ji wî re çê, yek ji wî re çê, yek ji wî re diçe. Tu bi teyara kîjan diçê? Tu bi şirketekî ana te herê Stenbolê jî, tu bi teyara Tirkî diçê Stenbolê. Tu bi teyarê dîsa ba kafira diçê. Ê dina xwe neçe Stenbolê. Tu bi otobêzê jî herî ana neçe Stenbolê. Got çî Stenbolê tu Stenbolê hatî vê de bi teyarê neçe. Ê dîsa tu bi teyara Tirkî diçê. Ew teyara Tirkî te dibê Stenbolê jî, ew teyara Tirkî te dibê Mekkê û Medînê jî. Du qurûş li wê derê heqê bileta teyarê tu didê. Ê hinek jî tu çê otêla li wê derê otêlcî hemûyê weke te ne. Yani miletê wek axleb miletê me yê Kurmanca ye, ê Tirk in, ê Pakistanî ne, ê Afganistanî ne, ê Yemenê ne, ê nizam Kûdê ne. Hemû miletê weke min û te ne li wê derê li qunta û otêl ji xwe re vekirine. Tu çê di otêla wan de, di li qunta wan de tu du qurûş pere digihîne wan jî. Yani ew pere hemû nagihîne nakevine berîka Siûdî de. Heqê Siûdî got vîza xwe derdixê milyarek na na 4 milyar. 4 milyar ya heqê vîzaya te herê kîjan dewletê te heqê vîzaya xwe didê. Te herê kîjan dewletê pasaportê te herê Iraqê jî tu naçî Iraqê. Te herê kîjan dewletê vîzaya xwe tu distênê. Heqê vîzayê wê bistênê. Ê me hema êdî ew dewlet. Yani ji wî 1500 gotibê ez ê çim heqê emrê. Yani sed dolar ya digihê berîka Siûdî ya nagihê berîka Siûdî. Ha bila 200 bê, bila 500 bê. Ya mane dewleta Siûdî bi milyona li wê dirê xizmetê ji wa haciya re dike. Mezin negot bê dewleta Siûdî dewleta İslamê ye. Ew jî weke Tirkî, weke Iraqê, weke Kurdistanê ew jî dewleteke kufrê ye. Kurdistan jî dewleteke kufrê ye. Tirkistan jî, Erebistan jî ev dewlet hemû dewletê kufrê ne, tağût in. Ew dewlet jî dewleta kufrê ye. Lê welew dewleta kufrê jî bê li wê dê xizmetekê ji wa haciya re dike. Ya belkî milyon îşçiyê wê heremê hene. Heqê meaşê wa îşçiya Ew dewlet ji kîsê xwe didê. Heqê wê ceyranê, heqê wa klîma, heqê wê paqijiyê, heqê wê avê. Ancak mo herê wê dirê mo bibînê bê çi xizmet tê kirin. Yaw heta tu dawetekê çêdikê 200 însan têne daweta te tu çiqa mesrefê li wê daweta xwe dikê. Heta partiya te ya siyasî mitîngekê çêdikê ji bo du saetan mitîngê çêdikê bê çiqa perê berîka te ê vergiya milet pera li wê dirê mesref dike. Ya mezin mesref heye. Heqê heta wê organîze dikin. Heqê wa îşçiyê wê dirê, heqê wa yê goyî dê paqij dikin, heqê wa guvenlikçiye, heqê filana, heqê bêvana. Yanî bi perê te. Hê heqê wê peçeteyê gul tuwaletê mîntaqa tuwaletê ew perê got dê heqê wê dernaxê. Dev ji ava wê û ceyrana wê û klîma wê û erebê wê û filanê wê û îş heqê îşçiya dev jê berda. Dewleta Siûdî hezarqat ji kîsî xwe mecbûrî yanî xizmetê li wir dike. Ne got yanî keyfa wê ji Îslamê re tê. Mecbûrî xizmetê ji wa haciya re dike. Û wekî din Dewleta Siûdî malhêviya wî 200 dolarê got ji haciya bistenê malhêviya wî 200 dolarî ye. Dewleta Siûdî petrola wê ji avê arzantir e. Yanî bi wî perê haciya têra wî darkê ber dinana nakê. Têra darkê ber dinanê wê nakê. Ew zengînê wekî dî zengîn e. Ew ne wî perekê ku ji haciya û ji umreciya distênê wî pereyî dê dê Îsraîl û dê Amerîka. Ji xwe hemû xulamê wê ne. Îro petrola Kurdistanê ev 40 sala petrola Kurdistana Iraqê ji Amerîka re çi. Petrola Kuweytê ev 40 sala ji Iraqê re çi. Ev 15 20 sala petrola Kurdistana Sûrî ji wa re çi. Ji xwe Tirkî û Misir û hemû NATOa Amerîka dine xizmeta wê dikin. Ya ma malhêviya wî di sedê emrê ye. Seyda berxwedanê Te dibê qey ew 1500 dîrek min çine berî welew dîrek min kevne berîka Siûdî de jî dîse jî hec û umre betal nabe. Allah Teala negotiye gava hec û umre kete destê kafira de neçine hecê. Watê got zemanê ku hec ferz bûbû umre pêxemberê me hê Mekke fetih nekiribû Mekke destê kafira de jî bû. Pêxemberê me çû umrê sehabiyê wî çûne li wê dê ê gava çûne wê dê kar û menfîeteke tîcarî tu bikê nekê li wî miletê muşrikê Mekkeyê bû. Erê ne weke niha sîstema niha got bê tu werê vê dê gereke tu perekî bidê min. Weke pasaportê heqê vîzayê. Erê ew sîstem tune bû. Lê dema ku Misliman çûne wê dirê. Ew qurbanê xwe serjê kirin. Tu bikê nekê wê tiştekî xwarinê bikirin. Tiştekî bikirin. Ê wa muşrikê Mekkeyê tîcaret bware dibû. Ew muşrikê Mekkeyê pê zengîn bûn. Pêxember nego wala em naçin. Bila Allah Teala nego neçin. Bila ew kafirê Mekkeyê ji we tîcaretê nekin û karê nekin û filanê nekin. Kafir ji vê tîcar çûndina me ya hecê karê bibînin jî em ê dîse çin. De bisekina. Yaw çima ku hema bû mesela hecê hê ji nû feqîr û fuqara têne aqilê wa yan hê ji nû kafir têne aqilê wa. Çima nû têne wala pere diçine ji kafira re. Ê pere bi her hawayî ji kafira re diçê. Êna wan gava tu çûyî Stenbolê mala kurê te li Stenbolê ya aqrebayê te li Stenbolê bi teyarê neçe. Ew petrola wa ye û teyara wa ye de naxwe lê siwar neba. Ya bi her hawayî wê mecbûrî karek wê li wa bê. Ê naxwe êdî tê sefera xwe Stenbolê tê betal kê. Wala kurê min ez tî li Stenbolê nayêm serekî li te nadim. Tî jî newe serekî li bavê xwe neda tê bi teyarê çê û ê. Ya li wê dê kafir nayêne bîra wa. Feqîr nayêne bîra wa. Lê got bû mesela hecê feqîr û fuqare têne bîra wa. Mesela we ne ji û ne ji derdê Amerîka ketina. Ne got yanî hûn ji Amerîka aciz in hûn dibê petrola me digihê Amerîka, perê me digihê Amerîka, Amerîka sîlaha me dê. Hûn ne ji wê ketine. Neyartî û dijminayî û alerjiya we xwerha we bi hecê re heye. Xwerha we bi hecê şîar û sembola Îslamê ye. Hege li wê dirê ne hec bana, ne şîar û sembola Îslamê bana, li wê dê keyf û şahî û dawet û reqs û govenda we bana, we nedigot wela em naçine wê dirê. Yaw mesela ku hec e, weke şivanperwer, kafirê şivanperwer di behsa digot eyda qurbanê wehşet a, hûn heywana serjê dikin wehşet û hovîtî ya. Yaw Mela Evla, ew heywan sabır ne bike ser em navê jî Allah Teala bi bi eyda serjê qurbanê me heywana insanekî qurban. zulmî, insanekî zulmî hece Bisekina, zulmê dike. bisekina, bisekina. Hûn reqs û govendê xwe dikin. Zilam û pîrek fehş û çepel deyûzî bênamûsî û nav hevdû de dikin. Kar û menfîet li kafira nabe, bi pereyê wa, bi filanê wa, bêvanê wa. Hûn karin Ji bo yî saetek reqs û govend hûn trilyona min pere mesref bikin. Mazota wa çê, ereba wa çê, filanê wa çê. Hûn nabê pere digihine kafira. Got li wê ew der cihê keyf û eylencê bana. Dîskot û bar û pavyon li wir bana. Hingî ewil tu û yê weke te winê çûbane wê dirê winê reqs û govenda xwe winê kiribana. Te nedigot wela pere digihine Selman Faris û nizam Qral Faris nizam çi navê wî welhasil. Te nedigot pere digihine wî û digihine Amerîka. Lê got bû mesele hecê ya xwerha we ji hecê re heye. Xwerha we ji hecê re heye. Hûn jî şiar û sembolê îslamê hûn aciz in. Navê we navê misliman heye. Hûn bi devkî hûn dibêjin misliman in lê alerjiya we li hember şiar û sembolê îslamê heye. Şivan Perwer ne ji kulê heywana ketiye. Ne got şefqet û merhemeta wî li ser heywana hebû. Alerjiya wî ji şiar û sembolê îslamê re hebû. Gava heywan elok û heywan di eyda filaha sersala filaha de têne serjêkirin, Şivan Perwer wehşet û hovîtî nayê bîra wî. Nayê bîra wî. Lê got di eyda qurbanê de ji nû dibe wela wehşet û hovîtî ya. Eyda zanî çi bû ji te re bêjim. Anha va li vê Ewropa xelk salê sê çar cara diçin welat, her cara ku diçin û tên belkî 2000 dolar xerc dikin ji bo kêfa xwe ewaya ne xerc kirine. Bes ku bo emre bo emre ew wê çaxê îca nih şeytan wisa ji war dike ji bo ku nirin hîdayet bibin. Mesela li vê dekê li Ewropa diçin Ewropa li vê dekê diçin saheya futbolê futbolê maç maça futbolê yek bilêt dikirin bi 400 euro yek bilêt yanî heqê emrê ye. Emra wî tenê 500 werqe ye. Ev wê çaxê na xem nake. Wek ku te got dawet û dîlan û reqs û şerab û wiskî ev na. Ev miletê me yê Kurdê Ev Kurdê me got çûne Ewropa. Ev Kurdê me got axleb nabe hemû zehfê wa dibe dewleta Tirk dijminê me ya. Rast e dewleta Tirka jî û Ereba jî zulm li me Kurda kiriye. Vê dê em înkar nakin. Û hê jî heq û mafê me nedane me. Dibe Tirk zulmên me dike ser çava. Ê çima naxwe tu tê tu bi teyara hawa Türk Hava Yolları bi teyara Tirkî tu tê tu tê bêdirê de naxwe newa. Watê got tu tê û tu çê, tu bi teyara tirkî tu çê û tê, tu karê li dewletê nakê. Heydê, te naxwe li teyara tirka siwar neba. Çima tu li teyara tirka siwar dibê? Heta tu ji wê dê tê, çiqa heta tu çê û tê çiqa kar li dewleta tirka dibê? Heydê neka. Allah Allah. Ya ku bû mesela hecê hê nû îdî zulm tê aqilê wan û Hêda hêda tiştekî dijter bêjim belkî te belkî te birca bircê Barîsê dîtiye ewa wekî herfa A ye xelkê me hemî diçin ber wî bircî û wisa foto û rismê xwe digirin îca tên pêş xelkê dikin dibê vay ez çûm ber bircê Parîsê kuro bêje ez çûme hecê suretê hecê pêş xelkê ke ne bircê Parîsê May Parîsê çi fêde te bike xwe lîstir. Seyda baş ez wextê te jî pir nabim. Şeva te bîne xweş. Ser çavê min an û sana. Ka ev Qiziltepe îlahî em vê hat. Seyda mala Mahsûm bû. Seyda mala Mahsûm got tu em em dixwazin got Seyda Kerem kê werê ji me re sohbetekê bike. Em ji Seyda îstîfadê bînin. Navê xwe Seyda te navê xwe guherandiye. Mehmed Emîn can qusurê nemêzin hengî te hatî û me riya xeberdanê negihata dor negihata Muhammed can. Mehmed Emîn can kerem ke tu werê fermo. Mehmed Emîn can. Mehmed Emîn can tu li vir bê kerem ke kamerayê bişêne. Welhasil kelam dewleta Siûdî ne li hêviya du quruş perê te yê umrê û hecê ye. Heta tu hezarekî dê wir ew sed hezarî li wê dirê masref dikî. Tamam. Yani ne elemetê başiya wê ye ew mecbûrî wilo dike yanî. Yani îro Yani Amerîka bizzat jî werê wê dirê mecbûr e wê xizmetê ji mislimanan re bike. Nikare wê dirê bê ez ê rê girim û ez xizmetê nakim. Ew mecbûr e wê bike. Erê. De baş e gelî temaşevan wala mêvan zaf in em nikarin teva bigirin. Bi sirê nemêzênin em êdî weşanê bigirin. Belê gelî temaşevana mala we tev dava. Em vê peyama xwe jî bixwînin. Divê em jî weke Îbrahîm pêxember ji taxûta dûr û bêrîne û kafirê bi wan in. Yanê vê çawa bavê me Îbrahîm got, Inna buraa'u minkum wa mimma ta'budune min dunillahi keferna bikum wa beda beynena wa beynekum el-adawete wel-bagza Sûretê Mumtehîne ayeta çara. Wa lekum ka em ê wê ayetê bi timametî xwînin. Sûretê Mumtehîne ayeta çara. Laqad kana lekum fi İbrahim ve lezine ma'ahu usvetun hasenetun. Surete Mumtehine. قد كانت لكم أسوة حسنة محقق جوا Re nimûneka herî xweşik û spehî heye fî Îbrahîme wellezîne me'hu di Îbrahîm de û yê ku pê re bûn. Di Îbrahîm de û yê ku pê re bûn ji we re di vana de nimûneka herî xweşik û spehî heye. Gelo Îbrahîm û yê ku pê re îman anîbû çi gotin? Iz qalû lî qewmihîm Vana ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re gotin, Înna buraa'u minkum Muheqeq em e ji we bêrî ne. Em ji we. Bêrîna. Û mînkum ji we jî û mîmma te'budûne min dûnillahî ew ê ku ji xêrî Allah hûn ji wan re taat û îbadet dikin. Yanî van taxûtê we, va îlahê we yê sixte û Rebbê we yê sixte ku we ji xwe re kirine Rebb û îlah hûn taat û îbadet ji wan re dikin, em ji wan jî bêrîne. Yanî eleqe û têkiliya me bi wan re nîne. Keferna bîkum em kafirê bi we ne. Em we red dikin, em we înkar dikin, em we qebûl nakin. Wa beda beynena we beynekum el edawetu û di navbera me û we de edawet û kîn û buxd û neyartî zahir bûye ebeden, ebedî. Heta tu'mînû billahî wehdeh. Heta ku win îmanê bi Allah tenê newênin, em û win neyarê hev in, dujminê hev in, navbera me û we de kîn û buxd û neyartî heye. Ha ji vê dê hate fêmê ku qewmê wî îman Bi Allah Teala tanîn yanî hebûna Allah qebûl dikirin lê ne bawerî ne bi Allah tenê tanîn. Bi Allah re digel Allah bawerî bi hinek îlahê xwe yê din jî tanîn. Hineke din jî dikine îlahê xwe. Ha îdî Allah qebûl bike lê bi Allah re îlah ne din jî qebûl bike ev dibe kafir Îbrahîm got em e ji we jî û ji wa îlahê we em e bêrîne. Hayê dibê got em jî weke Îbrahîm, em jî weke Îbrahîm pêxember ji taxûta dûr û bêrîne û kafirê bi wan in. Ev partiyê siyasî ê layîq, demokrat, evanê komunîst, sosyalîst, A partî, B partî evane hemû taxût in, hemû jî Rebbê sixte û îlahê sixte ne, em e ji wa bêrîne. Eleqe û têkiliyê me bi wan re nînin, em ji wan hez nakin, alîgiriya wan nakin, piştgiriya wan nakin, terefdariya wan nakin, raya xwe em nadine wan, oyê xwe nadine wan, em naçine mitîngê wan, em ji wan re li çepika şabaşa nadin û em wan red dikin, înkar dikin. Di navbera me û wan de neyarê, em neyarê hev in. Ez û ev partiyê siyasî em neyarê hev in. Ew neyarê min in ez neyarê wan im. Ji bo ku neyarê Allah Teala ne ez jî neyarê wan im. Allah Teala dibê avana neyarê min û neyarê xwe ne. Neyarê we ne. Dibê kafira nekine serok û mezinê xwe. La tetexîzû edûwî we edûwekum ewliyaa. Neyarê min û neyarê xwe yanî van taxûta, van layîq û demokrata, komünîst sosyalîsta nekine serok û mezin û rêveber ji xwe re. Belê. Gelê temaşevana em ê dilbedê weşana xwe bi dawî bikin. Bên bi xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û vangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê re.